دم باش رێزدارên هێژا îro ez dixwazim ji we re hinek behsa ji dervê welat bikim. Mirov ji dervê welat jiyan bike wek Ewropa, Kanada, Amerîka. Çi aliyên wê baş çi heye û aliyên wê nebaş çi hene. Ser vê ez dixwazim serpehateyên xwe bi xwe jî ji we re bêjime û wek vekolînerekê jî di cihê xwe de û ji derve penaberin taybetî Kurd yên bi we re axaftî. Bi giştî ez gihîştime çi netîceyê. Hatina vê de baş e an nebaş e. Mirov ça dikare yani nirxandinek ça çiqas bi çi esasî baş bike. Ez dixwazim îro hinek serpehatê xwe ji we re bêjime. Rêzdarên hêja bi rastî yani ev podcasta hejî di nav de hê beriya nû dû sê salan min dixwaste ez heman weşana bikim da ku bikar bime hinek gelê me re bibim alîkar ku hinek biryarê xwe dema bisîne. Biryarên û esasî bin, xwecihî bin, ne demekî bê û yani encamên baş jê derkevin, ne encamên xirabiyê ku dilê mirov bi êşînê jê derbikeve. Beriya nû sê sala, du sala, sê sala min gelek dixwaste ez va weşana bikim. Derfet hingê nebîn, îro derfet heye ez ji ber wê gelek gelek giringiyê dim vê podcastê. Gelek pirs têne di vî warê de jiyana Ewropa çawan e, jiyana ji dervê welat çawan e. Wek hûn zanin ev qederê sêzde çardeh sal e ez ji dervê welat jiyan dikime. Heşt neh salê me yê herî dawiyê jî ez tenê li vî welatî dimînim. Ez hinek ew derfet hê çê nebiye em hatin çûnek dî welatên din bikîne. Rêzdarên hêja ez destpêkekê bikim eger ew destpêkûmê bê ev. Eger kesek bixwaze ji welat bê deverek din yê Ewropa an jî Amerîka, Kanada hûn dikarin wek zarokek ji nû ve biçe dibistanê hêti tiştî nizane, nizane biaxivê, nizane zimanê serdest biaxivê û çand û kültura xwecihî baş fêm nake ji ber wê jî hinek dikeve nava tevlheviyê de yani bi wî şêwazî kêm an jê zêde kesê penaberê tê yekser rasta vê tê. Yani rasta vê rastiyê tê. Dema kesek li cem mirov nebêj, mirov re wergerê neke, tercümaniya mirov neke, mirov wek gelek bêhêz dimîne, bêquwet dimîne. Çunku zimanek dî tê axaftin ji dervê îngilîzî. Mînak dibêjim dera ez lê dimînim Belçîka. Bir de sê ziman tê axaftin, Almanî tê axaftin, gelek hindik biçûk insan yani qederê 180,000 ez şaş nebim gora îstatîstîka insan Almanî diaxivin. Zimanekî fermî yê Belçîka ye, Fransî heye û piştî wê Hollandî heye. Di navek dîn bêjin Flamenî jî. Yani kesê tê vê de mînak bêjim herema ez lê jiyan dikime Flandrina. Li vê de zimanê serdest Flamenî ye. Yani hûn îngilîzî bizanin jî baş e belkî rojane hûn bikarîn pêdiviyên xwe pêk bînîne. Lê hûn bixwazin cihekê kar bikîne yani eglebê wê dixwazin ku hûn bikaribîn Hollandî biaxivîne. Yani vê ji we dixwazine ew sereke. Mînak dibêjim we zanku xwendiye li welat karê we rêve neçûye. Hinek muşkîle derketiye, pirsgirêk derketiye, atama we nebiye. Ji ber vê sedeman hûn dixwazîn hûn bîne Belçîka, hûn hatine Belçîka. Yani wek penaber eger hûn bîne yani hûn dikarin yani demek dirêj hin tişta bînin ber çavê xwe. Mînak bêjim hûn di nava kampa de dimînin ew wargehên penabera de hûn dimînin. Tabii hûn kesek gelek dema yani bi rastî mirov biaxive kes navekî we xwendiye nexwendiye hûn yani insanên başîn an nebaşîn hûn hemî di bi kûmekê her insanên di deverên dinyayê hatîn, her cihekî dinyayê hatin ew însan bi we re hûn hemî yek wargehê de, yek kampê de hûn jiyana xwe bi hev re diborînine, derbas dikîne. Mesela ev tiştên hez yani va tişta jî dibêjim ev gelek ji me re hatiye gotin û gelek jî ez min çavdêriya vê kiriye ji ber wê ez dixwazim hinek ser hin xala biseknime. Kesên wê de mînak dibêjim hûn di yek odê de dimîne, sê çar kes re hûn jiyana xwe mecbûrîn derbas bikîn. Hin dema dirazin baş narazin, xwe
خوا وان کسان باندور هوا دیگه یعنی خورم و خورنو دهنک طبیعت انسان جدا هیا کلتور جدا نه او باندورک نهینی سر مرده که یعنی شلوبونک جی هیا بگیشتی چونگو هون دست پیکا خواه هون تینه هون دست پروسه که دیکینه پیواجوه که دیکینه هون بجین میناک بجین از ترکیه هاتماش کردستان هاتماش عراق هاتما از سوریه ایران از جهک هاتما هون پشتی و دست پیکا یا اول هوا او فرمیات خواهد دست پیکرن هون کامپه داد مینینه و پشتی ویجی مدت دریش هون هیویا محکمه خواهد دویامین دمین یعنی محکمه که دویامین ده بکاهونه ویده بمینین آن نامین حتی وی دمی اگر هوا تشتک دمیکی یعنی کارتک دمیکی ستاند او گلک باشه هون دمینینه یعنی او کارتو دمیکی جی هر شش هیف آنج هر نه هیف جاره که ده گوهرتن ته نو کرن نها یعنی کسی بخوازه بوده یعنی دوی خودآلی ذهنی ده باش برفره حاضر هر سناریو بکن یعنی از دم هاتیم وده از وقت خواندوان هاتیم یعنی او در فتح بی 2000 یعنی 2011 وقت خواندوان از هاتیم وده او پیواژن کامپا درو من در باس نکر لدی ساجی آلی بیروکراتیک و از گلک ایشیام یعنی رخمه کو است کامپا ده نمایم وقت زانکوی من دعوت کری رخمه بیج از گلک ده آلیا وجی ایشیام ایناک بجمع اهلیت خوازه و گوهرین میو بلچیکا دوی ده پرز گریک درکت denklik دوی واریده پرزگریک درکتن هنک هاتن چارا سرکن حتی وقت روژه ایراجی یعنی و 12 13 14 سال اروپا ما هیجی گلیک تش نهاتنا سر راست کردن یعنی نها ما چی گوت ما گوت کسک بویده پیشو دوی آلی ذهنی و حاضر بکی یعنی نهو نیرین اوروپیا چانا بگشتی پنابر را yani rastîm ru baxivê muhakkak yani insanên gelek camêr gelek yani rastî jî mêrxas însan hene dixwazin bibin alîkar yani ev jî exleb bi saziyên bi rêka saziyên sivîl dixwazin bibin alîkar yani deriyên ji nû penaber re vekin her alî de ji were bin alîkar înîsyatîfa dest pê dikine di vî warî de xebatek heye yê vê dikê heye ez xwe jî di nava va xebata de me لوی باجاره از لید مینم دخواستم ببینم آریکار یه پنابر را لبگشتی گلم پریم رو پولیتیکای دولتین اوروپیم رو لبنره او گلک ارنینینن یعنی تو پنابری تو هاتی ویده روشتا باشه نباشه یعنی دویده گلکترین bütçe yani bütçe پنابر را تی وقتاندن او دبه مجار yani bütçekte vakatandın beji az nikonum jve gelektir bikimem. Bürokrasiye de bazı mesela desturu rünüştüne bistine duvi varide jî yani dîsa sînordar hin tiştên kirin. Hin kes desturu rünüştüne bisîne, hin kes nikarin desturu rünüştüne bisîne. Yê nastînine rastî îşa gelek zehmet e. Yani hene kesin müddetik dirêj li Ewropa mayîn, Belçîka mayîn û desturu rûniştîn nekarin bistînin hene rastî jî rewşa gelek nebaşe di aliyê psîkolojîk de. Kesên standîn jî mesela destur rûniştandina lê ew destûra rûniştandinê bes nînin. Yani lazima yani xwe ji pêvajoyek dîra hazir bikî. Me çi got? Yani wek zarokek nîka hatî ser dinyayê bêjime mesela bî 6-7 salê 8 salê çûyê dibistana seretayî dest dibistanê kirî Tirkî nizane, Erebî nizane, Farsî nizane yani ji sıfrê dest pê dike. Mesela em bêjim mînak bêjim hûn ji Mêrdîn hatine Mêrdîn an ji Misêbîn, Cizîr, Silûpya, Wan hiç ferq nake. Dema hûn biçîn dibistanên wê de dîso derdûrê hewayê Kurdî de axivin hene ji ber vê zehmetiyê hûn nakeşîn. An jî kesê di sinfa hewa de ew jî Kurdin wek heve hûn heman zehmetiyê dikêşin. Lê dema hûn tîn Ewropa bi di parametrek dî derdikevin ava holê. Ew çi ye? Yani vê de dema hûn ji mala xwe derkevîn zimanek dî te axaftin dema hûn çîn dibistanê jî heman ziman te axaftin. Yani ew ekosîstem, ew civat, ew civînbûn nînin wek tiştan we welatê xwe tecrübe kirî. Yani ziman nîka ji sıfrê pê de hûn dest pê dikîne. Hûn fêr dibîne. Dîplomên we hebin heta ku yani hûn mînak bêjim hûn
اندوزیارین هون مهندسین هون خوازی ویده کار بکینه تشتا جوات خواستن یعنی وک آستا زمان زکماکی ده هم بکار بین هلندی با آخفین و دیپلوماش ترکیه استاندیه هون تین ویده ات بیجی از دخوازم تو زمان من وک من تو بکار بی با آخوی از ممکنه ممکنه اما چند ساله ده ممکنه 5 ساله ده ممکنه 10 ساله ده ممکنه اون 2 ساله ده ممکنه یعنی از دکانم ریجه که بیجمه یعنی اگر یعنی باش اون سرده بخابتین یعنی اون باش بخابتین و خب باش بیشین و ده همان دمه ده تشتی هوا مجول نکن جده و هبن یعنی از بجمه آلی اکونومی و هون گلک نئیشین از بجم آلی جواکی و آلی انتگراسیونه و آلی هستواری و اون گلک نئیشین و 5 سالا 6 سالا هم باش سر زمان بخابتین بلکه هم بگین و آسته بلکه کمتر جی یعنی 2 سالا ده جو هم بگین و آسته 3 سالا ده جی yani 2 سالا مرو زمان زکماکی یه جهی یه ویده یه سردست مرو بکار به باخ و از پاویجی گلیک yani کم انسان دکارم ببین دوه هنک yetenekin جدا هبن کم رو بکار به سر وقت زمان نو زمان گلی گرنگ yani زمان kültüre زمان almandına mesela devlet o Belçika taybet aliye falandırını zede ser zamanı desek zede dixwaze ku kes zamanı abax yani vim li vejî bütçek ciddi dide aliyekî ku yê penaber û kesên din fêrî zimanê xwe bikine baş bikarin biaxivin. Yani derfet hene ku mirov bielmê esmanî wî milî ve ew derfet hene. Feqet rixmê we derfeta jî astek gelek jûr tê xwestin. Epxwe yani 12-13 sala li vê de me yani ya min seviya çaremîn im yani ez dikarim piştî wê seviya pêncemîn yani gelek baş e. 12-13 sala li vê de me yani ji bilî Kurdî, Tirkî, İngilîziya min yani gelektir ew yani ez xwe de gelek baş tînim ziman wek Kurdî wek Tirkî. Holandî hê negohaya wê astê. Hê jî ez zehmetiyê wê dikêşime gelek deman. No em aliyê teknîk me piçek me xwest em çarçove bikine. Yani aliyê wê teknîk tu tî vê de tu entegre dibî, tu fêrî ziman dibî. Lê ji wê jî gelektir rêzdarên hêja ez bijim xwe alîkê wê psikolojîk xwebixwe jî gelek giring heye. Yani hûn xwe îş jî bin, hûn xwe kar jî bin, xwe mal û hal jî bin, zorikên we jî hebin. Biyanîbûn yani tu welateke dinî, tu ciheke dinî ew hîsê biyanîbûnê jî mi gelek cem însanan dît. Yani tenêbûnek heye. Rixmê ku mesela jin û mêrin li gel hevin dîsa jî xwe tenê hîs dikin. Mirovên wil cem û hene dîsa jî xwe tenê hîs dikin. Yani mirov biryareke bistîne bila ew biryara mirov ne yani îşê 2 sala 3 sala mirov berbiçav bîne. Yani tu jiyanekê raber dikî. Tu dixwazî jiyanekê yani heta mirinê tu dixwazî biryareke bistîne. An ji biryara tu distînî heta dawiya jiyana te wê bandora we hebe. Ji ber wê eger hûn biryareke bistîne berfirahî hûn bikar bîn di taybet derbara Ewropa de hûn bistînin gelek baş e. Yani ez vê podcastê li vê de dihêlime lê eger pirsên we hebin eger hûn bixwazîn gelektir serwext bibîn di vê mijarê de hûn dikarin pirsê xwe yekser ji me bikîn. Yani bi rêya Instagramê an jî bi rêya YouTube podcastê hûn dikarin şîroveyên xwe binivîsî. Ez bi kêfxweşî dixwazim ji we re bibim arêkar. Ez bextewarî û kêfxweşiyê ji we re dixwazim xwe gelek baş binêrim.